Temamîle Xwedê Teala wê rake. Bêguman Xwedê Teala ev dinya çêkiriye cihê kesbê ye, cihê te'bê ye, cihê cihê şuxul e, cihê îbadetê ye. Bi taybetî mesela me îro ser civaka Îslamê û bihabûna tişta. Ev nuqta hew xutbeha nayê bîra min ser vê pirsgirêkê ez peyivî me lê çûn ku min dît rewşa îro em tê de em dijîn bi rastî mihtacê mirov hebikî ruhnahiyê bidiyê esbabê wê nake çareseriya wê çi ye. Tacir li ser pişta wî emaneteke mezin e. Tacirê meyve bê, ereba bê, genim bê, xaniya bê. Xwedê Teala tu be ticaret ti meslek wek niha min berî xutbê me qal kirî xêr tu tune wek ticaretê û ziraetê. Ev tacir Xwedê Teala jê re helal kiriye feydê ji ji vî meslekê xwe bîne. Ji vî karê xebatê xwe got kê feydê jî bîne. Xwedê Teala helal kiriye. Lakin ne mena wê nake însan fiyata bileyzê. Ne menayê însan bi fiyata bileyzê. Di zemanê pêxember de wek hedîsa Ebû Dawûd got hatin cem pêxember aleyhi selatu weselam got xela çêbûye tişt biha bûne weke îro qîmetê pera nemaya her tişt biha ye. Got ya Resûlullah fiyat li mal xe. Got ev xurma ev genim ev ca pêxember got innallaha huwel muse'ir. Tiştekî welê ez nikarim bikim ez bi illetî vî fiyatê firoşî. Û ez hêvî me, Pêxember got ez bi hêvî me, ez herme huzûra Xwedê Teala tê heqê kesî li min tune ye, ne ê di xwînê de ne di mal de. Sibe însan were dawê li min bikin bê te ev çi biha kiriya Muhammed. Hedîseke dî cem Turmudî bi senedeke rast. Û cenabê Resûlê Xwedê Teala silavê Xwedê Teala ser wî pêxembera bin gotiye, Irhemû men fil erd yerhemkum men fis sema. Rehmê li erdê bikin de Xwedê Teala Ezze we Cel ji ezman rehmê ji we re bişiyêne. Welatê me welatê genime û nan çop 16 milyon e. Welatê me welatê meyve ye Diçê dikanekê fiyatê vî û vî ne wek hevdu ye. Here dikanê li sûkê hebikî cihê wê xweş bê fiyatê wî jê dî bilindtir e. Ne beledî heye wa jî heye û ne heke heye hikûmetê jî heye û ne ya qameqam jî heye. Her yekî bi semenekî bi kêfa xwe fiyatê xwe bi îctîhadê. Ev ser asta mesela zerzewata. Ser asta mesela pirsgirêka tiştê em bêjin sinaetê camêreke bê heme senayiyê. Kûlyak ji mir lazim e seyda. Tiştek ji mir lazim, diferense ji mir lazim e. Ez çima fiyat vê eftikanê fiyatekî bêjî êdî fiyatekî bêjî ku ferqa milyareka. Ji ber çi hûn werê dikin ya bo? Ji ber çi însan malê xwe heram dike? Xezalî Ihya Ulum dî de qala Hezretê Sirriyê Seqetî xalê kî ye? Xalê Îmamê Cuneyd, xalê ehlê terîqê ku terîqe çêkirî. Xalê Cuneyd e. Got çi dikir meslekê Sirrê Seqetî ev alimê ha, seydayê ha, got behîv difirotin. Behîv difirotin kîloa behîve bi çiqas yê bi şêstî ye, bi dê bi çiqas yê dê bi notî. Qate ku nîv qetî fêde kê da bi 63 dirhema. Şêst û pardon şêst şêstî dînarê bû da bi 63 ye. Sê dînar fêde dikirin. Sê dînar. Tacirek hate cem min got Seyda ez ê behîvê te bikirim. Tacirekî ji Xwedê Teala bitirs. Got çiqasî sirrî gotiye got min da ta ev gotin Îmamê Xezalî kîtab Ehya Ulûmiddîn. Got ez difiroşim şêst û sîya. Got Seyda kîlwayê bo bi notî biha bûye. Got ya bo min bi şêstî kiriye ez didim şêstî. Şêst û sîya. Got wallah ez qîmîş nakim. Bi not û siya te da ez ê binan ez nakirim. Got Xezalî got ne vî firot ne vî kirî. Ji Xwedê Teala tirsin. Ev tirsê got hîle vî bê û ev tirsê got hîle vî bê. Û talî got her du jî bikin kî dibine qurban? Însanê feqîr. Gelek feqîr hene wê herê du kîlo be'can bikiriya û zarokî du kîlo be'can û kîlo bi çiqasî ya? Bi 60 milyon, kîlo bi 30 milyonî. Roja wî bi çiqasî roja wî? Roja wî 400 milyonî ye. Her ro bi 200 bixwe çi bê, heqê xaniyê xwe bidê çi bidê. Gerek însan tacir ji Xwedê Teala bitirsê. Li gorî peyansê bimeşê, fiyatê xwe zêde lê nexê. Bereket ne pirbûnê dê ez dibêjim. Bereket bi qenaetê ye. Îmamê Qurtubî tefsîra Xwedê tefsîra xwe de vê ayete ha, Ve qale rabbukum ve qale estagfiru rabbakum innehu kane gaffara yursilis semaa aleykum midrara. We li ber dergehê Xwedê Teala tewbe kin û zelîl û werin hizûra wî, Xwedê Teala wê deriyê xêrê bişîne. Qurtubî dibêje çareseriya xelabûnê qenaet e û sedeqe ne û zikat û rehm e. Birayê min, ne her muşteriyê tê ba ta holdîng e. Eger erebe bê, eger meyve bê, eger çek bin, her însan wek hevdû ne. Tu nikarî îtmama bixê wek hevdû weke însanê ku wastayî bilind tu bi qatê bilind firoşî. Ê feqîr hene. Malê feqîra gerek eyrî bê. Ve fî emwalihim heqqun lissaîlî wel mehrûm. Xwedî Teala gotiye heqê feqîr û hajarat mala we de heye. Gelek ulema dibêjin ne bes zikatê, tu rehmê li wan bike. Bêje Qurtubî dibêje gerek qenaet hebe, zikat hebe, xêr hebe. Hinek hene tên bi deyn dibin şitwanayê bidin. Pêxember aleyhi selatu we selam wek hedîsa Buxarî got mirovek hebû deynî li alemê çêbûn ka zebze difirot ka mal difirot pere nebûn bidê. Evî zanê zengîn çilo bû tacirê ji Xwedê Teala bitirs werê bûn. Digot li wan efû kin belkî Xwedê Teala roja qiyametê me efû kê. Got roja ku mir Xwedê Teala got min te efû kirî. Pêxember dibêje wek hedîsa Îmamê Hakim ji lefza Me'qelê kurê Esad Mustedrek de Îmamê Ehmed ji hedîsa Ebû Hureyre ku pêxember gotiye aleyhisselatu vesselam men dexela fî fî men se'ara fî erzaqin nas ê ku bihabûnê têxê rizqê alemê pêyansê xerab kê bilind bikê Malê alemê li wan xirab kê bilind kê, Pêxember dibêje heq li Xwedê Teala ya vî însanê ku ev fiyadegî ji kirî bixê cehenemê de. Hema kes qal nake. Ne kes bijê fiyatê xwe rast bikin, ev feqîr in, alem e. Welatê me welatê heywan e kîloya goşt here 450. Welatê heywan ku xwedî dike. Çiqas salê milyon ton germ ji vir dirabê, ev germ çê ku dê? Henî gorî însanê zane ku kitêbê aborî çêkir, em bêjin ekonomîkê çêkirine, bêjin çi welatê ku xêra wê hebe gerek arzan bê. Ê me terzî wê ya. Tê çê Iraqê, tê kîloa çayê ku ji vir çûyî tê ji Iraqê arzantir ji vir bênê. Ji vir dibin Iraqê arzan tê difiroşin biha. Û çi malê vir jî çê wa dere tê vir bihatir tê vir. Subhana tiştekî ecêb e yanî. Însanê mu'min gereke bi rizqê alemê neleyzê. Fiyatê xwe li gorî peyansêxê ûjdan hebê, demîr hebê. Yekî feqîr e, însanekî bêkay vala ye, însanekî ew qewetayî tune vî parçê ereba lêxê. Ti bêjê wella li cem min heye û cem kesî tune ye yella ez ê sê milyara zêde kim. Ev heram ev nakê çitê ha. Heram e mirov fiyatê çita bileyzê van. Xelas fiyatek heye li gorî li gorî rewşa ku wind meşin ser wê bimeşe. Pirbûn ne bereket e. Pirbûn xezeb e. Eger rehmê tu li xeyrî xwe nekî Xwedê Teala ji rehmê li te nake. Ev barana ku tu dibînê ne pirbûna mêjê ye. Ev rizqê îsal hatî ne pirbûna mêjê ye, ne bi rojiyê ye. Bereketa hinek ewliyaa ye, bereketa heywanê ker û lal in, bereketa van bocekê di erdê de. Ku ku sala ku baran nayê, bêjê tu pişk bi zihîra xwe dibêjê, wey lanet li wa însanê gunehkar bê ji gunehê wa baran jî nema tê. Ne bi xatirê ev baran jî nedihat. Ji gelê Musulmana em ji va însanê dîrê dibêjin evê feqîr û rizqê xwe tirsin evê mesajê jî wan rê dikim. Wekî Îmamê Ebû Nueym kitêba Hulyetul Ewliya got zatikê Xwedê navê Selamet û Binû Dînar. Got hatine balê got Seyda got tişt biha bûne ka em çi bikin hey xofa Xwedê nemaye ba tacira. Got got gelî bira ew Xwedayê rizqê me di ferabûnê û arzanbûnê dişiyan û Xwedê Teala Ezze we Cel di bihabûnê rizqê me bişiyênê. Ji rizqê xwe netirsin. Xwedê Teala gotiye, Ve fis-semai rizqukum ve ma tu'adun. Rizqê we li ezmana min daye û min soz û biryar daye. Zaten alem nekete heramî de îlla dema ku min ji rizqê xwe tirsa. Ekê yekê digot yanê beriya berî Remezanê yekê gotibû Mûsa ez ketime taya xwe de kurê min helqa erd ser navî ye sibe mezin bê çawa xwedî kim. Ketê tala ewladê xwe de. Ewladê ku ji te re dua nekin, ewladê ku ji te re ji te re xêrekê nekin. Ji ber çi tu xwe teebênê? Xêra bike li pêşiya xwe, rehmê bike. Pêxember dibêje, Rahimallahu imra'an semhan îza ba', semhan îza iştera we qebed. Gotî bereketa Xwedê li wî însanê yumuşaq, mulayîm, nerm bê, aram bê dema firotinê û dema kiryariyê û dema ku deynê alemê distênê jî tedîl wan nake, bê nexwe li we ferat ke. Semhen yanî ticaret exlaq e. Pêxember gotî aleyhi selatu weselam La yehtekîru illa xati. Gotî însanê ku mal peyde nebe di wî zemanî de eger tiştê zerzewat bê xwarinê bê an nexwarinê bê. Biha pitun nebê ez hilênim dikana xwe de di mala xwe de ji bo wî rabê û ez bifiroşim weke mîna çend sala yekî li vî gundekî kêleka me de bêjî 30-40 ton pîvaz kirine mala xwe de. Ji bo wî biha bê wê kîlo herê çara giş şîn hat giş avêt. Pêxember gotiye xati e. Rîwayeteke zeîf gotiye mel'ûn e. Însanê mal hilêne ji bo wî biha bê û derxê firoşê alemê. Özellikle bi taybetî genim, şekir, rûn, zeyt. Tê bîra we ber çendakê gotin ku wela korona ku zeyt nema Ukranya xirab bû. Alemê mabû ku her markêta bidizin. Îş tiştekî soletî derket alemê saldirî wa kirin. Îda ji hênganî heta îro ev tiştiya bû agir û firî. Ha misilman in alem feqîr e alem feqîr e vî welatî ha. Însanê feqîr hane wellahî dê çima petetê wellahî petetê. Yek kêleka min de ya. Ez fatura xwe bidim. Wellahî telefon hatiye dengê xwe kî bi hermet wellahî ji 50 pê ver min tune ye. Bê çi bên bê heme kîlo xiyar û be'can bêne. Heva eh dewlet jî milyarek û nîvê ê bidiyê da ya şîr qerta vê çi yê re bikê. Di zemanê Umer de bana wê her meh deh gram zêr te dê ya musulman ya feqîr. Lakin vê zemanê me de ku qanûna Xwedê Teala pê emel nabe, hukm nabe, la hewle wela quwete illa billah. Tu here cem walî bê min çi jê ya û tu here cem meqam bê çi jê ya û here cem belediyê min cim şêr e ya min çi ya her cem muxtar halê feqîr ya min çi ya ê feqîr bêje la hewle wela quwete illa billah ji xwe re bimire xêrtir e. Di vî zemanê îro em tê de dimeşên. Ji vê wekî Ibnu Teymîya di Mecmûa Fetawa de bêje welatê kafira ku edaletê hebe Xwedê Teala wê xêr û xweşiyê dixê de. Bêje welatê ku musulman jî bê, edalet nebê, rehm nebê, xweşî tune nebê, Xwedê Teala Ezze we Cel ne li mêja me dinerê û taeta me. Bêje feqîriyê wê ser we de bişînê. Eva em dibînin. Eva em dibînin. Ka kî qala va mesela kiriye? Ji ber çê nayê qala feqîr derdê alemê nakin? Bavê min tu derdekî me heye qala derdê min neke ez nayê me cem te. Qaliya meselê berê û mêraniya Eliyê Şêr û êdî ev zemanek êdî ye mesele caran qal dikin ema îro divê rohnahî ser vê mijarê were kirin. Divê ev meselê han çareser bin deng bigihê însanê di belediya de di walîlikê de çarekê ji van tişta re bînin ku bihat bin. Wê herê hê jî herê. Yanî maye ku tu herê kîlo xiyar bikirê bi te re bi dolara hesêb bikin. Hesbunallahu ve ni'mel wekîl. Hesbunallahu ve ni'mel wekîl. Ku Umer zemanê wî di erdhejên çêbû, weke bêjin deprem çêbû, zelzele çêbû. Umer got wellahî çênebû îlle ku rehm nemaya. Car din deprem çêbê di nava de ez nan naxwim. Ku Umer Tirkiyê xwe girt û çû çiya. Tirsiya ku deprem çêbê. Deprem çima beriya çend sala çêbû? Deprem çima çêbû? Wellahî ez bi xwe çûme, çûme vî, ez çûme Semendax, Semendax, me yardim bir. Wellahî camiyeke tenê jî nedît. Û hat me ber mezelekê digot mezarê Hezretî Cafer e. Ka Cafer kî ya nizanim. Wî dora wê mezelê tu jî çikene. Min got ecêb e Xwedî Teala zelzelê neanî. Xwê zelzelê bînê bavê min. Bê emriya Xwedê Teala dikin û şerê Xwedê Teala pêxember dikin. Ew tacirê ku fiyata bileyzê. Û zêdeyî alemê û hevalê xwe lêxe ji Xwedê natirsê. Û pêxember gotî heq li Xwedê Teala ha bêdayî bigirî bavê cehenemê. Heq li Xwedê Teala ye. Ya gelî bira ji Xwedê Teala bitirsin ez berî we. Rizqê alemê nelêzin. Bi qotê alemê nelêzin. Bereket qenaetê ye. Rehmê li feqîra bikin. Yek hat cem te li dirûmayî binere. Bin çavara bêje ê şêx hejvî hebe. Weke pêxember gotî got hejvî hebe. Got roja qiyametê Xwedê Teala gote melaîketê xwe got hejvî hebin. Yek huzûra Xwedê Teala wê bisekinin roja qiyametê Xwedê Teala bêtî ev bêj te çû bî eh. Bê zikata xwe te yanliş kir bî erê. Bê te heca xwe nekir bî erê. Bê te rok rojî nexwariya. Her dibê ya Rabbî min wallah rast e giş rast in rast e rast e. Ev însan berê Xwedê cehenemê. Xwedê Teala bê evdê min vegere. Bê ya Rabbî tiştekî baş nema kêmanîn pir in. Xwedê Teala bê dey neke ez zanim çima min te efû kirî. Ez zanim çiqar rehma te heye. Te rehm kir ez ê rehmê li te kim. Wellahî ê rehmê neke Xwedê rehmê rê nake. Xwedê Teala Ezze we Cel me bixê ji wan însana ku rehm û şefqet di dilê wa de hey. Xwedê Teala me bixê ji wan însana rehm û bereket ba we hey ya Rabbel Alemîn. Ha cumueke dî, pirsgirêke dî ez xwe we emanetê Xwedê Teala dikim em ba Xwedê Teala winda nebin. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك أهل أنت أن تحمد تيجاي يا ربي محمد بكن تيجاي مشترى عبادة الشكر سجود بكن يا ربي Şêx Mihemed Yûsif, Yûsif Mihemed El-Kend Helwî, ji ulemayê Hindistanê ye. Bêjê xela Hindistanê çêbû. Wextê min qala Hindistanê dikin, hûn zanin Hindistan beriya hezar salî kî tê de bû? Pût, çêlekperist tune bûn. Tun me musilman. Kî xistine çêlekperist, agirperist? Brêtanya, Îngiltera. Îro dibînin çêleka li me giş musilman bûn. Xela çêbû û krîz çêbû. Hatine balê ku ka rêkê û şopekê seyda rê ve bide. Zanî ku çi? Ku gelî bira, gelê cemaeta hazir. Ku Xwedê Teala însan û tişt çêkirine teraziya edaleta xwe, wek heviyê. Dema ku qîmetê însana çêbê, qîmet çêbê û rehem hebê û şefqet hebê, dilovanî hebê û qenaet hebê, xwedîtî hebê, bê jê giran bê qîmetê tişta namînê. Yanî her tişt arzan. Tiştê xwarinê û tiştê nexwarinê giş arzan bin. Wextê ku rehm nemînê. Wextê şefqet nemîne û xêr û xweşî nemîne û xêra cîranê xwe nexwazim nemîne û sîleturehm xwedîtî qut bê ew jî çêbê nemîne di nav me de bêje însan qîmetê wî namîne tişt bêje qîmetlî dibin. Wextê îro em bînin miet û qîmetê însana nemaye. Rabû got ku Xwedê Teala gotiye. Xwedê Teala Ezze we Cel, Wa ma kunna muhlikil qura illa we ehluha mufsidun. Û got, Welew enne ehlel qura amenu le enzelna aleyhim berekati mines semai wel erd. Ehlê gunda û ehlê bajara eger îmana xwe Xwedê Teala bînin û vegirine riya Xwedê Teala, gotî em ê bereketê erdê û ezman ji we re bişînin. Vêce baran tê jî bereket jî namîne. Ê baran bê jî bereketa îsal bikî ji ya sala dî kêmtir bê. Ne pirbûna baranê ye. Kes nebêjê me dîtiye baran nehatiye genim simbilayê were çêbûye. Em dibînim genim were baran heq ag simbila genim were ye. Em dibînin simbila were dih liv genim tê de tune ye. Bereket ba Xwedê Teala ye. Fa gelî bira, gelî musilmana, heya we ji ticaretê hebê. Pêxember dibêje aleyhi selatu we selam got hat, hate nav cemaetê. Got ya me'şeret tuccar, got ya gelî bazirgana. Got guşa serê xwe rakirin, got xêr e qurban. Got kom bin. Got innel fuccara, innet tuccara ye'tûne fuccaran yewmel qiyame. Got yê tacir têne huzûra Xwedê Teala gunehkar. Illa însanê Teqwayiya Xwedê Teala û xêrxwazî xêra dike û dev rast û destî vekirî. Ev tenê xilas bû. Tacirê baş roja qiyametê pêxember a rê ye. Tacirê xêrxwaz pêxember a rê ye. Tacirê ked helal pêxember are. Tacirê însanê rast got pêxember are. Tacirê xêrker pêxember e. Ji xeyrî va nake îyazû billah Xwedê Teala çareserî nake bîne.